دستورا خاده و تاوسی ملک چاک و ساخیا و باش بنگلی گوهدار و تماشاوان چاپل مدیای ین رزدار هنگله که بخیر سر چاوان راحتنه که ما رزدار نویسکار و دوچند و دکتر احمد اقتاس سپاس کم کو و به جارجی وقت خوش مرا وقتان و اون هاتن بشتاری برنامه میں یا چاپل مدیای بون کرم که گوتوشی سلاوه که خواه پیشکشی تماشاوانو بودانه میں بکم مامۆستا کەماڵ کێک عەلی و تەماشار و وانم گوهدارن عەزیز بەری هەر تشتی سلافێ خۆیان گەرم ji we hemûyan pêşkêş dikim û ecareka din spas dikim ku bû cara duyemîn ez xwedime vê bernameyê û bi îzna Xwedê em ê derheqa pirtûka xaya nû ya ser êzdiyên Diasporayê biaxivin û careka din silafên germ ji we hemûyan re سرچاوێک و gelekî bixêratî دکتۆرê hêja çax û saxiya we xweş be gelê guhdar û temaşevanên çarpêl medyayê yên rêzdar ez jî dibêjim tu gelekî bixêr û ser çavan nehatî doktorê hêja kekê hêja em hatime de gelekî xweşin bi taybetî jî em destpêkê de dixwazim pîrozbayiyekê ji bona kar û xebata te û kedate ku te daye mamoste mirovên nivîskar di nivîsa xwe de di peyvên xwe de her hîzekê di nava dilê xwendevanên xwe de dihêle û ji bona vê hîza te jî ez dibêjim mala te ava pîrozbayî ji bo çapkirina pirtûka te ya li ser ezdayetiyê li Diasporayê de bi vê berhemê te karek pir girîng kiriye bi taybetî ji bona parastina dîrok, nasname û mîrata çandî ya gelê êzdî. Bêguman bi hewdana xwe te dîrok, êş û hêviyên civaka êzdî ji bo nifşên niha û yên pêşerojê dîrok û çanda wan aniye ziman û bi vî awayî pirtûka xwe parastiye. Pirtûkê de parastiye. Pirtûka te ne tenê berhemek edebî ye lê her wiha perek di navbera borî û niha de ye. Hêvî dikim tu gelek xwendevanên bi vê pirtûkê bigihîjî. Zanîn û têgihîştina wan li ser dîrok û jiyana êzdiyan zêde bibe. Ji bo vê xebata te girîng ez ji te re serkeftin, îlham û gelek xwendevanên dilsoz dixwazim. Pîrozbayî û rêzdariya min ji bo te û berhema te. Mala te ava kêkê Elî ez jî spas dikim ji bo ew gotinê te germ û ji dil gelek sağ û mala te ava ez jî wek te hêvî dikim ku gelek xwendevan bi saya vê pirtûkê bigihîjîne dîroka êzdiyatî û civaka êzdiyatî û derheqê wan da gelek tiştan hîn bikin. Hêviya min ew e ku ew bes dema xêr û xweşî mala te ava. Ya te jî serçavê me hatî mamoste. Belê temaşavanên gudarên me yên hêja zav dilxweşin kevî kekê me doktor û berê me Elî jî anî ser ziman nivîskarê me doçent doktor Ahmed Aktaş ev pirtûka xwe ye nû bi navê êzdiyên Diasporayê ji aliyê weşanxaneya Bilgesanê ve weşaniye. Rast wekî kekê me Elî jî anî yani me bixwe pirtûk xandiye û pirtûk waye li berdestaya jî. Ez wisa dizanim ku ev pirtûk gelek ji bo êzdiyatiyê û ji bo jiyana me ya ku li Diasporayê hatiye lêkolînkirin her wisa nirxandin, analîze kirin û em derheqê vê pirtûkê de ana em çiqa jî bêjin bi rastî wê hindik be. Em ê ser vê mijarê ji xwe niha me ev bermaname jî ji bo vê kedê vê pîroziyê me aniye em ê îro wê tevî birêz doktor doçent
Ahmet Aktaş لسر مجاري یک راوستن و پرساجی بکن که چاوا جواکا ازدیل آلمانیای دنابرا شرطین دیاسپورا دا ناکوکی نافقایی گوهرینه نبشان چاوا دست بید که چاوا تی بگیجاوانه کن چند سدم دا چند ده سال داویده به هزاران ازدیج به زوردستی شر و فرمان هاتن Avrupa'ya و تایبەتی Almanya'ya îro gelek ji wan xwendevane şkil zanistîne pêşketîne û aboriya wan baş bûye û em ê bi xêra keda mamoste kekeme doktor em ê wan rewşameya ku li vê derkê wekî me gotî 2004 de 24 de bigorin tevî kulvetê xwe بو میوان شانستی ما کو میوانداریا من کردن و دور ده وی ناوی رژیم در فتی که دکتر چه بو لکسایتی نزدی خاندوان بجم نویسکار انتلکتوری ازدیان adam malek dudu ezdiya o çaroke şevirmande ezdiya ya na çande ya bejin central ratê û çend endamê wê nakêjî bû mêvan em ê êdî naveroka mijare pirtûkê û wekî gotî nirxandinê naveroka pirtûkê em ê ji kekê me doktorê jara bêjin ji xwe û kekê me doktor Ahmed Aktaş ji bernameyekî wekî kerem kirî dinasin lê ez ê dîsa jî dixwazim kekê doktor dikaribî çend gotina لسر خیلی وی خباته خباته خواه هر بردسته ته پروژه ته و کسایت افت جاردن که تماشاوان گداره میین که این تناز نکن دی ناز کرن مالاتاوا ماموسته gelek sahibi بله احمد اختاش Avrupa'ya mı بله 10 salın از لزانینگه ها سیرته کاری akademik berdewam dikim. Taybetî sporya me di qada civaknasiya olî de bi taybetî ser grubên yê olî dixebitim û di van 12 salên di akademî de min derbas kirî li ser tarîketên İslamê pirtûkeka min jî ser vî ayî ye û têkiliya di navbera ol û siyasetê de û wekî dî jî weke pirtûka min a dawî derheqê êzdiyatiyê ye ew nêzî 3 salin ez ser êzdiyatiyê dixebitim xebata mina yekemîn 2017 de bû weke mexalekî gotarek bû melvêdê dest pê kiribû û êdî ji wir de heta îro makalek bû pirtûkek hêviya me ew e ku ev pirtûk jî bibe killiyatek wisa bêjin di vê pirtûkê de bi taybetî hemam derbasê navarekî nebûn hevceyek ku ez hinekî spasdariyê xwe ji yani kesan re pêşkeş bikim û di sêrê de mamoste Kemal di 2024 de dema ez li wî geriyam dengê xwe ji min re şand gotî kî kat dengê xwe ji min re bişîne piştî wê di navbera me de têkiliyek çêbû min ji wî re behsa projeyê xwe yani xebata xwe kir mala wî ava careke di got eger tu warî vê de ku çî dest min were ez dikarim alîkariyê te bikim û ez jî li pê ve gotina ji dil ez û malbata xwe tev pirabûn em çûn Almanyayê di 2024 havîna 2024 de li wê de em bûn mêvanê mamoste Kemal mala wî û bê wî jî gelek kesan kesên êzî em bûn mêvanê wan hemû ka jî bi dilekî germ bi rûyekî ken em hebandin wê de û
و او خباتا بله خباتا من از سر خبتیم لبلی پشکرتیا وان دوستان وان جامیران تنبی او قص جبوی مواسان ندبو از جاره کده دوباره سپاس دکم کسین که دوی پیواجوی دا آلیکاری مکریب تایبتی جی ماموستا کمال یندن ناوی وان گلکن نماز نوا یک بحثیدم و گلک وقت بسه ارتباطی بیجم مالوان حمیان آواج بوی وان کدوان بوی آلیکاری وان بله ماموستا ماموستا دکتری جاکی که جان که همت هر دری مشترک بکریه هر وقتی چه وقتی توری معلومات آخره اگر ری ببینی دری از باورتم دری متابعی بدری اشتراک بکریه مالا سر جاوا هر جیوان ہے و گوتی نمیوان مال باتی خوی مالی هر جیت ہے وای گلک صاحب مالا بابا یا تجی سر شابه ماتی که هیجا اتخوازم پرسکه بکرم دخوازم تو جماره ناف تجربه و لیکولین خواه جماره ببیجی کاجا آلیه دیروکی و جیانا دیاسپورا ازدیان لأوروپا چاوا دست بکر و تو خاله هری کریتیک دوی پیواجوی ده چد بینی؟ بله ماموستا پرساب جیانا ازدیان دیاسپورا و گلک مهمه دما عمل پیواجویا جیانا دیاسپورا دنیرن مروف دکاره به سه قناغان برسوه و پرسه بکه یک جوان ده سال 1960 دا وک ده ناف حکومت ترکیه و یا آلمانیا دا جبوی کارکران دیگه پیمانک چی بود نه تنه ازدی گله کسی جی ترکیه جبوی کارو خبات چی بو آلمانیا دما به تایبتی یین ترکیه کجی ترکیه چون امدنین ده 1960 دا 65 66 67 وان درانده به آرمانجا که میشه آبوری چونه دیاسپوره لبلی او چاقه که اونا چون مروف نکاره بحثا دیاسپوره بکه جبر که چوبونا وان به وی آوایی و گله کسین کجور چون ده فکری وان دا اوسا و چند سالان لآلمانیه بخواتن و پیشتی که حوکی بیشه آلی آبوری و ایشی وان راست بو و جاره کده و گرن ولاد جبوی بیه که او دماغ چوبونا دیاسپوره دست بیدی که نه چوبونه که بیشن تمامی بو و دمه که لویده بونو پیشتر و گریانا ده 1960 و 65 و شن و موسا بیشن شخوا دماغ کم پیمانه ده نوبره حکومت ترکیه و یه آلمانی ده دبیجن لویده دبیجن او کارکری یه دوی دمه که بخبتون و گرن لبلی دما ام بیواجوی دنیرن بیکو ازیدی جیور چون آلمانیه گلک کاری وان ایشی وان لجیبو ایدا هندک وان işte امیجن برای خواه işte پسمامی خواه جی ولات دا غاز کرن که اجوارن ویدی کارو خبات بکن او حاکی به شرط و مرجم ولات واجی گیرده جبر چه جبر که دما عمل دوی سردمه دا عمل ولات دنیرن جعالی آبوری به تایبتی لگندان هین به تایبتی جدناف ازدین گلک روشکه خاصه بو جبر که ازدی نکاربون لگوری دلیخا لوی هرمه بخبت یانا جبر که باوری آوانو و یه هرمه لحف ندهاتن جبوی و باوری لوان نحقی چید بود دماغ او چونه آلمانیا لویده من گلک جی کسین که وان رهی قیمین چیکری مجوانجی پرسیا وانج مثلا جمرا دو گوتن ما مستعمهات نویده لگوری آلمان علاقه وان به باوریت تونه یعنی تشخوت باوری نه باوری تبچه باوری تینی تینی نه مسئله تنه ابو تو کار خو باش بگی
evet dilgorî Alman tu başî dema ku êzidiya li vê de em bêjin ji bo baveriya xwe neheqî dît û çûna Almanyayê li vê de jî ew hem şert û mercên aborî em jî aliyê olîva ti em bêjin pirsgirêk nedîtin wana êca hindik malbatê xwe jî birine baxwe. Dema em têne 1980 manaver 89 da gelek em bêjin kes malbatê wan jî êdî çûna Almanyayê. Di vê da di vê rewşê da vê pêvajoyê da li Almanyayê dema ku êzîdî çûn li vê de ser li îlticayê xistin ew çaxê digotin em baweriya me cuda ye ji bo vê em li heremê neheqî dibînin û hikûmeta Almanyayê komîteyek em bêjin ava kir û şandine vê heremê ku êzidî jî hatî wana li vê de kar û xebatê xwe lêkolînê xwe kirin piştî lêkolînê raporek amade kirin û ji dadgerê yê Almanan re ew pêşkeş kirin ku ji wan re gotin êzdiyatî baweriyeke cuda ye hege ku li heremê em piştgirtî nedine van kes em careke di vanan vegerînin vê li heremê wana biherkin û ew di pêvajoya Diasporaya da xaleke herî girîngek ku êdî li Almanyayê ev kesên ku dema serlêdana mafê rûniştinê kirî û hikûmeta Almanyayê ku eger ku êzidî ye hevceyek ku em wan biparêzin û ji bo wan mafên yê rûniştinê bidine wan ew jî qonaqeke herî girîng e piştî vê yani 1985 da ew dozeke yekî ji Mêrdînê gundê Bacînê Tirkî dibêjin Güvenköy herhalde li vê de yekî serlêda ye û piştî vê mehkemê qerarek wisa daye gelek qerarê wisa yani biryarê wisa jî hene yani xeyrî be ew xala diyane piştî vê biryarê em dibînin ku hejmara êzidiyên li Almanyayê gelek zêde dibe ji ber ku mafê rûniştinê serlêdana mafê rûniştinê daha asan dibe. Xala Sisiya jî taybetî 2014 da weke hûn jî dizanin dema jenosîdek ku îşî de Daişê pêk anî piştî vê gelek êzidî ji Şengalê û derdorê em bêjin hatina Almanyayê pirtûka min taybetî di derheqê êzidiyên yê ku ji Tirkiyeyê hatiye li ji bo wê di pirtûka min da min piştî 2014 ew kesên ku ji ber fermanên îşî de cenosîda heftê û çara revê min ew nexistine nav pirtûka xwe taybetî yê ji Tirkiyeyê hatin ew jî sebebek wê ev bû ji ber çi ji ber ku pirtûka min armanceke wê ev bû ku dema êzidî û hatin Diasporê û bêjim işte 1989 ji wan derin heta îro di jiyana êzidiyan de çi guhartin çêbû yani armancek jî ev bû dema em yê ku piştî 2014 em dibînin êdî wext ew qas derbas nebiye lêbelê êzidiyên ku ji Tirkiyeyê çûn em ji 1970 da dest pê bikin bu 5 sal zêde bê nêzî 6 saliye gelek kesê ku wan re hefêvîn çêkirî 45 salin li Almanyayê ji bo vê yekê di jiyana wan da guhertin hîn baş xuya dike ji ber vê min yê ku piştî 2014 ji ber qîrkirina ya Daişê reviyen me ew nexistine nav pirtûkê xwe dikarin wisa bêjin belê wisa malê ava gelek spas gekê doktor sihat xweş em hêvî ji temaşevan û guhdarên çapên medyayên dikim
اونج رخنه و پیام خواه ین سر وی مجاره ما نوسکی من پر وکر نهام که من دکتر جی آنی سر زمان yani jmekim nekin hatta şu be evit kudum on be alfabet tipi latini kurmancı benimsine jbu ko hem zanu ben ka nerini ve u da haze veçne rakhni veçar sesara ser çava kerem kim başa ki doktor Ahmet Ligori ditin u şopandın hatta ezdil diaspora د پیواژو و گواستن و پاراستنا چاند و باوریا خود به چه پرسگیری که هری مزن را رو دمینن yani معنی وقت کرم بله ماموستا اشخا او پرسکا gelek mühim jboy çi jboy peşaroj ezdiyatiye ezdiyen çava باوریه خا و ام بیجن چاندا خا هم پاراستن ام جی دیگی جنه نفشن نو او پرسکا گرینگه جبوی هبونا ازدیاتی پیش روژه دا وکه اونجی دزانن ده ازدیاتی دا ده ناو جواک ازدیاتی دا او پیواجو بتایبتی ده ناو ماله دایا yani ام بیجن چاندا ازدیان یا چاندا کردیاتی و زمان باوری دمناو مالبات دا او آوایی که خازایی در واسه نفشین ندوبه شخا باوری ازدیاتی به تایبتی به زیداهی ام بیجن به آوایی که دفکی در واسه نفشین ندوبه دور دا دو تشتانه یک بوی ازدیاتی ام بیجن پوزیتیفه یک جی نگاتیفه پوزیتیفه وان اوسایا هگر لکوبه لکیجان ولاتی به ده ازدی وارن با هفته دکارن باوریا خواه و چاندا خواه به هفته با وقت آخافتنه جهاف درا بیجن او پوزیتیفه لبنه چی که نگاتیفه او جی دماغ چاند و باوری با آوه که سیستماتیک در باس نفشین نبه سواء كان بيجن للدياسبورا او شرط ومرجان نهاتنا جي او شاغي برسكريك دردك هفا ولا دفردا بتايبتي رولا يا مالبات جلك جرينجا دمو كام لولات دنيرن هم بيجي مثلا گندكي كو ازدي لي جانا خبر دوام لكن هم بيجي بتمامي ازدينه يعني مروفك درد كبه دروا بيكيرا دا آخر و اوجي ازديه جبوه evet vak heaven yani bejin homojen jiboi ve بدتine ke benerine ke be ahaftine ke mrov dikare de der hakkı çanda xav bavariya xata henek dişta him bebe dema am hatin Avrupa'ya bir taybetici Almanya'ya hatta demek deme avul ev berdevam bu jiber ku ezdi dema nuhatine Almanya'yı jiboy parastina çanda xav u bavariya xav nezi hevru dönüştün yani işte mrove hevdin işte pısmamın işte kurmamın embejin xale hev nezi hevru dönüştün jiber ku xav beparizin piştik ku embejin jiyana diasporaya dirêj bû divê de ew pêvajoyek ku di nava malê da sistematik bi awayê işte bi devkî derbasên nifşê nûdûn êdî hindik em bêjin qers bû zêk ji bo çi ji bo ku dema ciwanekî zarokekî nifşekî êzidî ji malê derdikeve li dervê jiyaneka cuda heye jiyana derve û ya hindirî malê newe ev divir da gelek caran di navbera nifşê nû û dê û bavan da em bêjin naxokiyekê çêdike ji ber çi ji ber ku dayîk û bav bi awayekî em bêjin baweriyê ku çi bawer dikin ji zarokê xwe re dibin lêbelê zarok ku derdikeve em bêjin diçe dibistanê ji malê derdikeve li derva jiyaneke cuda ye
baveriye cuda, çandeka cuda, zamaneki cuda. Ev divir da perskirek ya yekemîn divir da ye. Ya dudiya çi ye? Dema di jiyana kevna şopî em dinêrin ya cem bêjin di jiyana gundane em dinêrin. Zarok li ber destên bav û dayîkiyê xwe li ber kalik û pîrikê xwe bi awayekî xazayî baveriya xwe jî çanda xwe jî hîn dibin. Dêbelê em li diasporayê dinêrin, li diasporayê ev sîstema hewkî ji hev ketê ji bo çi ji ber ku herkes hewceyek ku serê şefaqê rawe biçe kar. Dayîk diçe kar, bav diçe kar, zarok diçe mektebê. Ew em bêjin veguhestina ku ji bav û kalan û derbasa zaroka dibin, nifşên dibin, di vê warî de em bêjin pirsgirêk derdikevî olê û ew bêjin veguhestina ku ji bavê û ji dayîkê derbasa zarokan dibe di şert û mercên diasporayê de mixabin dema merî yê diaspora û yê welatê de berevdi dewr de guhastinê ew ji bo nifşên nû negatif e em wisa bêjin. Yasisiya çi ye? Yasisiya bi taybetî jenerasyona yekemîn, duyemîn, sêyemîn. Bi taybetî di yê sêyemîn de jenerasyona sêyemîn de zarokî ku li Alman ji dayîk bûn û ciyê wanî ku em bêjin sosyalizasyona wan lê derbas dibe û kultura wan û ya malbatê nav malbatê de dewir da hinek em bêjin li hev din nanêrî. Ew jî carna zarok mesela ji derva tiştekî hîn dibe û tê li malê ji bav dawîkê xwe dipirsin bêjin çima ji me re em êzdîne, çima ji me re çima ji yekî xristiyan re yekî cûyî re newisa, yekî misliman re newisa. Mesela em bêjin mînak di heqê zewaca di nav xwe de bêjin êzdiyatê de. Ciwanên êzdî ji derva tiştê ku dibînin yekî misliman, yekî xristiyan, yekî yahudî ya jî yekî nek baweriya wî tune jî û kêfa wî ji kê ware dilê wî ji kê dikê keve ew dikare bîra bi zewce lêbelê di êzdiyatê de ew qedexe ye û carna tiştê ku ji derva hîn dibe û tiştê di hindir malê de hîn dibe li hev din nanêrin ew jî ji bo êzidiyan li diasporayê em bêjin pirsgirêkeke gelek girîng e. Divir da hewceyê çi bibe? Mirov belkî dikare pirsa yani bersiva vê pirsê jî bide. Hewceyê ku dayîk û bav yan bêjin malbat di baweriya xwe û çanda xwe de bigêje asteke ew xwest ku pirsên ku ji derva ji bo baweriyê ji bo çandê pirsên ku werne hindir hewceyek ku bersê wan têr û tijî bide. Heger ku zarokek dema were ji bavî û dayîkê xwe tiştekî ji aliyê bawerî ve aliyê çandê ve bipirse heger ku têr û tijî malbat bersiva wî nede ev ê bersivê li ku bigere wê li derva bigere. Eger dema ku derva geriye ew çaxê çi dibe? Ew çaxê di navbera çand û baweriya malê û ya derva dewir da pirsgirêk çê dibe ew meseleyeka girîng e. Ya çaremîn mirov dikare baz de bike lêbel ez ê ya çara bisekinim ya çaremîn ev tiştekî girîng e belkî pêşva em hekî ser vê bi Kur'anî jî biaxivin dema em li welat û diasporayê dinêrin oldarên êzidiyan rola wana li diasporê û ya welat ne wek heve. Ji bo çi ne wek heve? Ji ber ku jiyana diasporayê hewceyek ku tu jî serê şefaqê heta roç û ava tu jî biaxive, tu jî bixebitî. Ji bo mirîdekî jî jiyan zor e lêbelê ew kesê ku barê
اول لسر پشتوانم کسی اولدار جبوی وان لگوری دیتنم حفکی daha zora جبوی چه دما كنت روجي حتى شفاقي ده حتى رؤابة خبتي تنكاري خبقي جيني مريدي خو دما تخبقيني مريدي خو جي تنكاري روجك خو تنجي مريدي كيرا وقتيني إذا چد با دفردا ازدياتي باوريا كبدفكية حوجه كن نفشي نو باوريا خو جي اولداران ببهيسا والگوری به جیان خوا ام بیشین بردام که ادما کو مروف اولدار نبینه یا جی کیم ببینه بنبدلی و دیتیناوی دما که هندک تابا او چاقه چید با او چاقه باوری جی اولداران در باس نفشی نو نابه یا جی ام بیشین تمام در باس با نبدلی وانه او وان بجاران بینه برهبده بتایبەتی ژیانە دیاسپۆرە لە خاڵێ gelek girîng vanin ne tenê vanin mirov dikare ser çar mijaran bisekine belê mamoste. Lêgo man gotina te yanî me balkêşî guhdar kir û em xwe jî bi ser ku divê jiyana diaspora dijîn û zarokên û malbatên dibînin lêgo man gotê tehemûl sinêsa bi serê xwe ne yani ev tişt serviyatê ku em di jiyanê de dijîn û em li van problema re jî rûbirû ne wekî lêkolîner û rêspiyekî tu dikarî ji me re bêjî ka oldarên êzdî diasporê de çi astengî û pirsgirêkan re rûbirû ne te ev got yanî derfira hinekî te careke din çêdiba mosta mala tava taybetî êzdiyatî ji ber ku bi zêdahî bi devkiye heta îro jî wisa ser singê wan maye bi saya wan gihîştiye van derane oldarên êzdiyan li gorî baweriyên din ciyê wan hîn muhîm e. Em bêjî mesela mînak yekî mirovekî işte misilman yê xristiyan eger ku oldar nebîne jî dikare di pirtûka xwe da bêjin di dibistana da baweriya xwe bi awayekî hîn bibe. Lêbelê em di pêvajoya ya êzdiyatiyê dinêrin yani dîrokê dinêrin ya êzdiyatiyê bi zêdahî li ser milên oldaran maye. Ji bo ve giringiye oldarên êzidî li gorî oldarên yê olên din daha mühim. Em berê hevceyekan vê sabit bikin. Bitir astengî. Evet. Bitir mühim e. Vê ve girêdayî dema ku êzidî ji welat derketin ji bo zulm û zor û aborî û gelek sedemên wî tiştê hene em bêjin mirît çû bajarê bêjin Hanoverê em misal bêjin Şêx û pîrê wî ma li Düsseldorfê. Îca çi bû di navbera wan da vikî ji hev bi awayekî fîzîkî. Va yekemîn. A dudiya çi ye? Berê vê jî behs kir dema ku mirît hate diasporaya Almanyayê hevceyê ku bixebite aynı şert û merc ji bo oldaran jî hevce bûn. Oldarek dema hate em bêjin Almanya bêje wala ez tenê işte fetoyê mirîtê xwe ez dikarim jiyana xwe berdewam bikim ne mimkîn e. Îca çi bû hevceyê ku ev jî serê şefaqê heta êvarî ya jî êvarî heta serê sibê di fabrîkayekê di karekî de bixebite. Saet xweş doktor spas dikim bû were seker birin bes divir de pirseke me giring heye bi rastî tiliya xwe danî ser birînê em dibêjin gelo di çalakiyên malê êzdiya li ser van pirsgirêkan yani ser van tiştê ku te bi çavê xwe dîtin wate mesela îro wekî pisporekî wekî analîze dikî û yek bi yek jî rastî ne û ev
هفين يعني هفين راستين إن إزديان جوان مالو كمال إزديان چنه يعني رخني بنجهين جوانتين قرتين آني نا اف خباتين تا باسكري تشتكو امبيشن تا قد كيماسي يعني خلصتيتي ده هي قالوا رولك دكانت تيكا بسر مليوان مالو كمالا جوان ديو بابارا ببنا عريكار ويباري جران سر مليوان ونفشينو هلينا مامۆستا ئەو بە تایبەتی دە پرتوکامە دەژی ئەم بێژم پرسا هەری گرنگ ئەو بوو ji ber ku dema em li diasporê dinêrin hemen hemen hemû gund û bajarên ku êzidî lê dijin malek komeleka êzidiyan heye ew bi vê awayî bi awayekî em bêje hesab pêşketine lêbelê di vir de hinek müşkileyene hinek problemine ew jî bi taybetî di mijara oldaran da jî diya em bêjin di nav pirsgirêka ewil kum behs kirî di nava malê û nifşên nû de di vê pirsgirêke de jî roleka mezin ji em bêjin barekî mezin li ser pişta mala êzdiyê dema ez li Almanyê bûm ez çûbûm gelek malan li wê de xebat hene mamoste ne em bêjin mesela hefteyê rojekê du roje ji bo zarokan dersên olî û dersên ziman tên dayên mirov nikare em bêjin we xebata wan înkar bike lêbelê di vir de problemek heye ew jî ew e ku ne bi awayekî sîstematîk e dema ku ne bi awayekî sîstematîk bû ew çaxê em bêjin mesela ez bêjim ez mirovekî işte êzdîme ez dixwazim ku ez ji bo zarokan dersekê bidim tamam ew tiştekî gelek muhîm e girîng e lêbelê hevceyek ku ew bi karekî profesyonel war ev cî dema ku profesyonel naye cî tenê gorî dîtin û zanîna min ez çi qas baweriya min bi êzdiyetiyê ez êzdiyetiyê çi fêm dikim ez ancak dikarim wiya tenê ji zarokaran bêjim ji bo vê yekê hevceyek ku malên êzidî carek dibêjim di wir de dersên dînî olî ziman hene lêbelê hevceyek bi awayekî sîstematîk ve ew ya yekê min ya du diya gelek kesên ku wan re hevpeyvîn çêkîrî ji me re gotin ew bekî em bêjin rexneyeke ji bo malên êzdiyan çima oldarek dibin sîstema van malên êzidiyan da bi awayekî fermî bi kar nayîne ew gelek kesan ew pirsa pirskirî bi taybetî gorî min jî yê ku min dîtî jî ew tiştekî girîng e heger dibin van sîstema van malan da van komelan da bi awayekî fermî oldarek li wê de derzê bide zarokan dema ku taziyek çêbû li ser li wê taziyê amade be û yên tiştên dijî em bêjin işte sinnet û wekî dijî karê wî tenê ew be ya jî awayekî de em bêjin oldarek ne mihtac be ku biçe li fabrîkayekê serê şefaqê heta êvarê ji bo aboriya xwe û zarokê xwe bixebite ew çaxê ew em bêjin ji bo zarokan ji bo nifşên nû ji bo pêşeroja êzdiyatî li diasporê jî vê xizmeteke gelek girîng be di vê de heta îro ew sîstema în ava nebiye ew rexneyeke ji bo mala êzidiyan e min gelek kesê em bêjin ku divî karî da li ser vî karî dixebitin jî mesela min ji wan re weke proje divê em jî dixwazin em işte oldarekî şêx û pîrekî di li vê de bi awayekî fermî bila derzê bide zaroka lêbelê hîn sîstem ew çê neviye ew ji bo malên êzidiya hem hêviya êzidiyan ji van malan hem jî rexneyek mamoste mirov dikare vê bijî ya du diya wisa bêjin ev jî van malên êzidiyan hejmara wan gelek e lêbelê mirov dema ku bi tevahî lêdinê re
ji bo êzidiyên diasporê hêz û qeweta wan ne li gorî hêjmara wan e. Ez vê dê careke dubare bikim. Ez kar û xebatê wan biçûk nabînim. Haşa tişekî saz nafikirim lê bilê heger ku di navbera wan da îttifaqe be piştgirtin, hevgirtin hebe vê hêza wan qewî be, bilind be û tiştê ku êzidî ji wan dixwazin, tiştê ku em bêjin hêviyê ku ji wan tên dixwazin daha kolay dikanin bînin cî. Buna mînakekê em bidin mamoste. Weke tizbî em hemû dizanin, tizbî dema ku diçi benekî re serokê wan e mirov dibêje tizbî. Dema ku benê wan diqete dibin morik. Êdîna li diasporê gelek mal û komelê êzdiyê hene lêbelê di nava wan da ittifaq ne ku ez dibêjim êzdî ku min pêra hepêvîn çêkî dibêjim ittifaqa di nava wan da ne başa ji bo wê nikarin hêz û quweta xwe pêşve bidin ji bo êzidiyan tiştên daha girîng, daha baş bînin cî ew jî weke rexneyekê mirov dikare binê ziman û Muslim. Sant baş geldi kerem. Belê min got mamoste gotina te sidîs serê xwe em jî ve gotî civata me çawa ji welatê xwe derket û pêştir. Yani hêjî dixwaze we gotî vê jiyana ku li welat jiyaye yani jiyana gundikî. Yani rast em bibêjin erê hewqa sal derbas bûne lê hêjên astengiyê bi jiyana şaristanî ve em dibînin. Yani em hê nebûne şaristanî. Li ser ku sedemên weke gotiye hinekî bi serê xwe azad nafikirin. Yani ev masî di nava malên êzdiya de hene bi ser neb şaristanî difikirin. Yani weke çawa ji gund derketine bi awakî gundî diçin. Yani dûr jî xebatê wan yani yani bijin azadî yani rexneye rexnake yani ku malê êzdiya kirin û ev rexne em tev jî dikin bi ser ku ev karê wan kê masî tê de heye û nayê kirin. Yani eger tê kirin jî gelek hindik e. Mala te hezar carî ava mamoste. Niha hêviya me jî ji rejiyê ku eger silav û peyamên mêvanên me ê çarpel medyayê hebin em dixwazin wan bîne ser ekranê gotinên biraderên me. Abdullah Polat dibêje êvar baş silav û serkeftin çarpel medya ser çavakê te hebdile. Mustafa Duran dibêje serkeftin ser çavakekê Mustafa. Feysal Taşqaran dibe êvar baş ser çavakekê Feysal. Mirza Arkar qewet bejware ser çavakekê Mirza iştara jî. Mehmet Dörtyaman dibe êvar baş silav û rêz. Mehmet Dörtyaman ser çavakê got. Silav û rêz serkeftin ji were û ji mêvanê hêja. Belê mala der çava. Belê ku. Bawer dikim ê ku ji me re niha peyamê ku vêga rejiya anîn ser ekranê ev bûn. Belê mamoste. Ben saat hoş spas kim mala tamaşavanı gudarê me jî hêja. Em bawer çiqa îro divê bav roja de wekî gotî top jî heye. Em serkeftinê ji xortên me êzdî rehîn zêdetir dixwazin. Mala wî ava serê me teba bilind kir deniz ondan. Em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Ew jî hûrmeteke mezin ji bo me teba. Ez wisa bînim divan serdemê te bas kir kekê doktor Diaspora ji bo paşaroja êzdiyan çi derfet? Yani wisa di heman demê de çi xetereyan di Afrine Diaspora çi xeteriya di Afrine wekî te kerem kirî ji bo me te analize kir rewşa me çawa ye wê çiqas hîn xeteriyê mezin jî bêne serê me çi ne? Hêviya me ku xeteriyê mezin neyên serê tûkesî bi taybetî neyên serê êzdiya. Lê belê û rewş yani wisa xuya dike ku li diasporaya eger êzidî rola ku dîrokê
ani ser milê wan ku wê rolê baş bilîzin wê pêşeroj ronahî be. Hege ku rola xwe baş nelîzin wê xetere giran bin gayet ev jî te wêne jî anî serekirine mala te ava. Mamoste li vêrê mirov dikare bi dîsa bi de alî biaxife. Aliyê yekemîn diaspora ji bo êzidiyan çi imkan ava kirin. Li vêrê gelek tiştê girîng hene ya taybetî herî girîng jî ev e êzdiyak îro li diasporayê jiyana xwe olî baweriya xwe li gorî dilê xwe dikare bijî û berdewam bike. Ew tiştekî ji bo êzidiyan bêjin pozîtîf e. Ya dudiya dema min li welat û diasporê dine berev de li diasporayê îro gelek êzidiyan dibînin bi awayê bi saya perwerdehiyê bêjin gelek pêşketiye. Yani mühendis û bijîşk û gelek yani ti kîjan xalê bixwazî êzîdî li wê dêne. Dîrokê de digotin êzîdî dibên ku xwandin heram e ne baş e xwandin. Lê belem îro li diasporê dinên ku mesele ne ev e nexwandina êzdiyan ne ku tiştekî di nav êzdiyatiyê de ji sedemên derdore ew derketiye ole ji ber ku eger tu nikarî ji bo baweriya xwe tu nikarî ji gundê xwe derkevî tê çawa bixwînî. Îja em li diasporê dibînin êzdiya ew asta derbas kiriye. Gelek pêşketine ji aliyê perwerdehiyê de taybetî gelek kesê ku wan re hê pêvên çêkirî ji me re wisa digotin mamoste bavkalê me herfekê nizanin bixwînin lê belê îro neviyên wan li Almanyayê teknisyenin mühendisin parêzerin ew di demeka gelek nêzik de tenê îçi pêncî salî de ew çêbiye ji bo vê yekê diasporê bi vî awayî ji bo êzidiyan bêjin pozîtîf şek derxistiye olê lê belê ya sisiya çûn hatin jî hevkî daha asan biye ji ber ku çibûn hatin û ya aborî bi taybetî rewşa êzdiyan pêşketiye bi taybetî jî çûn hatina lalişê gelek zêde bî ev jî bo êzidiyên diasporê em bêjin tiştekî pozîtîf e lê belê divir da mirov dikare şekil vê zêde bike ew jî ji ber ku li çûn hatina lalişê de ew manaya çûn hatina lalişê di nav hinek kesan da bêjim baş neyê fêm kirin ew jî dema ku mixebeta xwe dikir ji bo aliyê gelek kesî ve ji min re hate anîne ziman ev jî bekî rexneyek be lê belê pêvajoya ya diasporê ne tenê ji aliyê pozîtîf îca aliyê wê negatif şeyene ev jî bi taybetî li diasporê gelek imkanê ne şert û merci li cîne lê belê di nav vê hebûnê de carna mirov riya xwe wenda dike. Em mesela bêjin em li rewşa bi taybetî yê ciwanên êzîdî dinêrin ne bi tevahî lê belê mirov dikare hê di behsa vê tiştî bike. Di ew qas mesela bavkalê wan ji bo bîr û baweriya xwe ji bo dîroka xwe ew qas zehmet kişandine welat terikandine bêjin hatine di diasporaya li welatê xerîb bicîbûne dîsa jî ji baweriya xwe derbas nebûne lê belê em dibînin ciwanên êzîdî di nav ew qas îmkan da berê xwe ji baweriya xwe werdigerînin hinek diçûnsen baweriya de jî ol derdikevin bi taybetî jî zewaca ji dervayê îro gorî dîtina me li diasporaya mijareke herî girîng e em bêjin ya herî girîng ev e ji ber ku hinek ciwanên êzîdî
ji dervayê dizewicin ev jî di pêşerojê ve mirov dema pirse pêşeroj ji bo êzidiyan ronahiye an tariye dema ku tilvê mijare nêrî tarîtî daha xuya dike ev mijareke herî girîngê negatif e li ser êzidiyan li diasporê bi taybet mirov dikare vê wisa şîrove bike niha ji bo ku mirov bibîne hevceyeke hinek ronayî hebe debelê carna ku ronayî gelek zêde dibe mirov pêşiya xwe nabîne bi rewşa hinek êzidiyên diasporayê li gorî me wisa ye ronahî ew qasî de ronahî çi ye li wê de şert û mer îmkan gelek zêde ne Azadiye yani kake doktor azadiye yani. Azadiye û çawa bixwaze kana baweriya xwe biçi bawer bike kes nabêje tişmat bawer dikî lêbelê di nav vê azadiyê de ew ronahiya wê azadiyê carna çavê hineka kur dike ew tiştekî gelek mühim e borî dîtina me ew dît yani li diasporaya di vê de tabii careke de dubare dikim zawacê ji dervayî mesela herî girîng e ew mesela zawacê dervayî jî demal welat ji derva bizewicê tu ji ciwatê derdixistin êca li Almanyayê teke kesî pêş ketiye û hinek malbat jî zarokê wan dema ji derva dizewicin wallah dibêje em çi bikin yani zarok em aynê ne bi dilê me lêbelê em nikarin ştekî dest me nayê careke din em bêjin têkiliya xwe wan re berdewam dike ew jî tiştekî girîng e ya sisiya em bêjin ya alî negatif li gorî Kurdên Almanyayê ê Müslüman û êzdî em bidin ber hevde ciwanên êzidî sed xatî ji ciwanên Müslüman baştirin ji aliyê ziman ve lêbelê em êzidiye bixwe bidine ber hevde em bêjin law û bav û nêvî em wana bidin ber hevde jenerasyona sisiya da zimanê Kurdî gelek em bêjin kêm dibiye di 2024 ya 25 de li Hanoverê bernamek sempozyumek weke em bêjin ciwana taybetî li wê debûn min ew ji serî de heta dawî seriya internetê lê nêrî ciwanan ji serî nod û neh bi zimanê Almanî diaxifiyan yê ku wan re diaxifin li hember wan bav û kalê wan işte em bêjin ap û pismamê wan in lêbelê ciwan bi taybetî yê ku diaxifin jî yê ku em bêjin bi rojnamevan ve bi wan re hevpêvîn çêtkir jî bi Almanî diaxifin ev tiştekî ji bo pêşerojê aliyê diasporaya ve ev tiştekî gelek xetere ye karin wisa bêjin Gotina de ser çava mamoste biborîne ez çêk dilê zêde bikim biborîne di navbera ciwan û yê mesela bêjin bavkalê wan mirov bide ber hevdê ji aliyê zanyarî zanistî ji aliyê zanyarî ol ve ciwan li gorî em bêjin dêw bavê xwe hîn pêşketîne ev çêkî mühim e ji ber ew jî girêdayê xwandinê perwerdehiyê lêbelê rê û rismên êzdiyatiyê de yê ku bav û kalê wan diparêzin ciwan ew qas wana naparêzin ew jî bijîm awayekî negatif e mirov dikare vê jî lê zêde bike bu kerem ke mosta Gotina de ser çava birasî jî tiştê xwe gotî sedî sed anî ziman ew problemê û astengî ku nava civatê de yê ji bona ciwana û zawaca ku derive û lê têgihîştina ku gola nêrînan têgihîştina ku ciwanê me niha bi ola xwe têgihîştin bi şêwekî zanyarî yani ez ê bêjim wateya em xwe em li gund mezin bûn em nava gund de yani jiyana gundê geva em zarokêtî me çêkir yani me nizanî bû wateya çarşema serê nîsanê çi ye
an çima xidriyas û xidr nebî tê pîrozkirin ku îro di ciwanê me pirsî yani denî ser mêzînê zaftir dizanin yani bêtir dikarin li ser ola xwe bi zanyarî biaxivin zanin wateya çarşema serê Nîsanê çi ye êda êzî çi ye xidriyas û xidr nebî çima tê pîrozkirin yani cana jê xwedê meriv rast bêje cana jê ji meznê me jî çêtir zanîn kekê doktor yani ev jî heye lê cana jê ev tiştê ku weke te gotî ev zawaca derve jî ne tenê ji olî vetê ne gihîngê hezkirina oleke din dikin an jî dixwazin han li ser oleke din cana jê ji rewşa jiyanê ya aborî jî wan tê nebirî û bêguman ew azadiya ku bêja ola xwe li goriya xwe ew bêja wek gotî ola xwe dihesibînin ew azadî jî wê rê dide wan em ê li ser pirsa xwe ji ber şert û mercên jiyana nû ya li Ewropayê tu di nav êzdiya de daxwazê ji bo guhartina hîn rîtwal yani nêzîkatiyên de dibînî gelo ev daxwaz çi ne yani gelek caran ji vadê tê xwestin divê rapormû yani guhartin û rîtwal bê guhartin yani gelo ev daxwazê çi ne بله نه دما êzdiyatiyê de gotineke wisa bû dem bi demê re mamoste tikanî tamam ki her dem xwedê re dem demê re her dem xwedê re rast e ew tiştekî xazayî ye bi taybetî ku dem biguhêre û jiyan û şert û mercê tên guhertin li gorî vê di nav civakê de ji hinek guhertin ebêjin daxwazinê guhertînê tên çêkirin di vir de mirov dikare behsa vê tiştî bike ew daxwazên ku tên kirin di derheqê sîstematîka ol de ne an yê rewşa civakî de ne hege di rewşa civakî de bû di vir de pirsgirêk tune ji xwe jiyan dem derbas dibe tê guhertin û jiyan jî li gorî vê tê girin di vir de hinek hevceyek ku daxwaz mirov ser vê pirsê yani ew daxwazên ku sîstematîka ol ji bin va tevlî hev bikin an ya civakî ne yê civakî de pirsgirêk tune bi taybetî em ser yê daxwazên civakî difikirin em dibînin ya mesela daxwaza sereke ev e ku êdî êzîdî dixwazin ku bi taybetî jî ciwan dixwazin ku baweriya wan êdî were nivîsandin ji ber ku êdî şert û merc degiş bûn derbas bûn di nav êzdiyan de gelek kes em ê perwerdeya wan asta mezin hene ew dixwazin ku ji aliyê ruhanî heyeta ruhanî de ji ber mesela bêjin êzdiyatî çi ye baweriya wê çaye bi çi bawer dikin tiştên wisa de ji bawerî derbasa nivîsê min ji ber ku êdî ev sîstema ya kevneşopî ku mirov her tim ji bav û kalê xwan tiştan hîn bibe nemaye ege ku were nivîsandin mirov dikare ege ku kesekî nebîne jî dikare ere serê lê bide wê ev pirtûka ku çi ye sa dikare ji wir baweriya xwe hîn bibe ev ya yekemîn e ya dudiya bi taybetî tedî me behs kir me got rewşa şert û mercên diasporê kar û xebatê oldaran jî ji hev xistine nikan weke bi dilê xwe em bêjin karê xwe bînin cî di vir de jî meseleke wisa ye derdikeve em daxwazeke wisa ye em dikarin bînin ziman ji boî oldaran akademiyak ji ber ku ew zanyariya xwe aya oldarî hîn pêş bixin yeke sîstematîk bikin akademî hevcê ev daxwazeke wisa ye ya di ji xwe tedî ednigariya ku êzîdî lê jiyana xwe berdewam dikin piştî şerê cîhanê yekemîn tedî berê bû çar parça û Sovyet işte Gürcistan û
Rusya û Ermenistanê li wê de jî piştî Sovyetê ew jî bû sê par. Vê di navbera êzdiyan da em bêjin ji aliyê erdnigarî ve qutbûn çêbû. Ew qutbûna bû sedema çi? Bû sedema ku em bêjin mîrê êzdiyan li gorî em bêjin dilê xwe li ser êzdiyan giya tesîr bike, ew hevkî xist, daxiste xwarê. Di vir da bi taybetî çend kesa ji min re mesela yekîm bi wan re hêvpêvîn çêkirî daxazeke wisa anîne ziman bijim mesela heyeta ruhanî hevceyek ku yek endamek di wir da we ew em bêjin pisporê yê diasporê Almanyayê be. Ji ber ku şert û mercên Almanya û yê welat li hevdê nabînin. Eger yek di nava wan da li Almanya be ya ji yek ji Almanya di nava wan da be ew çaxê dikare di nava wan da têkilî çê bike ji ber ku gotin û kirinên heyeta ruhanî û yê diasporê li hevdê binirin. Ne ku em bêjin diasporê li gorî şert û mercên heyeta ruhanî li boy li gorî diasporê ji nû ve ava bike. Na. Bila navbera heyeta ruhanî û ya diasporê da têkilî ew qas çê bibe ku şert û mercên ku êzidiyên diasporê îro li diasporê pê de rûbirû dimînin çareseriya wan ji aliyê heyeta ruhanî ve daha baştir çê bibe. Daha baştir fêm bide û pirsgirêkên wan ji ber ku çareser bikin. Ev jî tiştekî gelek girîng e. Hinek em bêjin daxazê em bêjin tekekesî jî hene bi taybetî li gorî dîtina min ne em bêjin daxazeke em bêjin jî aliyê gel gîvaya ji ber vê ne hevceyeka wan bînim ziman mamoste. Saet xweşkego gelek spas bû nirxandin û analîze wekî gotî dîtinê te bi çavê xwe jî dîtin û te wekî gotî xeterî û pêşketinê çavê xwe jî dîtin. Ew gelekî ji me re hêvîdar im temaşevanên gudarê me jî li van nirxandina gudarî bikin û ji wanêka jî sû derxînin. Em dizanin yanî em di rewşeke çawa de ne û kekê me doktor jî niha gelek zelal anî ser ziman. Berî ku em hene navbereke dinê piçûk ez ê dîsa pirsek ji mamoste kekê me doktor bikim. Li gorî vakas gotinê te yani vakas şîrovên te, keda te, emeka te û rewşa te ya êzidiya te diasporê anîye ser vê berhema hanêka di pêşa rojeke çawa benda êzdiyan a diasporê dibînî yani. Bu kurtasî em ê dore derbasî selam. Evet. Mamoste rast e ew di vir de dîsa mirov dikare bi di avayî behsa vê bike. Yek eger ku êzidiyên diasporê di nav ew qas azadî da qîmeta bîr û baweriya xwe, çanda xwe nizanibin û şopa berjewendiyê xwe kevin mixabin 20 salî de tu kes ti êzidî namînin. Belê navê wan dibe ku êzidî bimîne. Lê belê bawerî û çand û em bêjin tiştên din belkî eleqa wan bi êzidiyetiyê re nemîne. Ev tiştekî gelek girîng e. Di vir de jî taybetî ziman û bawerî ji xwe vana herdî bi hev ve girêdane ziman yan bêjin yekî ku Kurdî nizabe nikare qebl û bêtên êzidiyetê jî fêm bike. Eger ku tu ji wê kaniyê ve nexwî belkî tu xwe biparêzî lê belê nifşên du nêviyên de dibe ku êdî hindik ew jî bi herîkin biçin. Ya dudiya ev e ew jî dîtinek em bêjin yani ronahiyeke ji bo êzidiyan bi taybetî bi saya perwerdahiyê em dibînin ku êzidî gelek bi pêş ketine. Îro lêkolîner û akademisyen û em bêjin mühendis, parêzer û wesaire
gelek xadan dibini ezdî hene eğer ku rola xwe bînin cî ezdiyatî pêşerûj daha em bêjin ronahî xuya dike. Lêbelê eğer ku di nava ezdiyatî de îtifaq tune be, piştgirtî tune be, ew gotineke Ehmedê Xanê ye dibêje heger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Ew tiştekî gelek girîng e. Di vir de jî hewceya îtifaq jî bi taybetî berê di nav komel û mal û saziyên êzdiyatiyê de hewceya ku ew were avakirin. û îmkan derfet li diasporaya pirin ema ku wan derfetan mirov ji bo çanda xwe ji bo baweriya xwe bi kar neyîne wala diaspora feratekî em bêjin çemekî bi coş diherike vê êzdiyatî jî bixwara bihelîn bibînin. her bêjî mamoste bi rastî jî gotina te sedî sed bi serê xwe ye û çawa te got jî yanî barê herî giran li goriya nêrîna meşxweserê me û gotê nêrînê me yekin ev bar dikeve ser malên êzdiya yanî malên êzdiya ku hê bêtirin xelim sîstematîk vê karî dest bavêjinê û bê firqomêlî wek gotî ew gotinê te pêşniyarê te dan pêşniyar ne gelek xweş in yanî bi fermî mirov tê bixebitin û ev dimîne destê bija malên êzdiya de û hevgirtina wan. Em werin ji bona silav û peyamên ku ji mîvana hatine ez bawer dikim pirs jî ji mîvana hatine em wan peyamê wan ji rejiyê kerem bike. Eskender Edîs dibê serkeftin ji we re spas ji bo mamoste Aktaş yani işte İskender spas bo Ahmet Aktaş belê serçavakekê Eskender. Mehmet Salih Bas dibêje serkeftin serçava û Cengiz Yadel silav û hürmet serçavakekê Cengiz. Dibêje pirsekê wî heye ji doktor pirsa min ji bo nîrxandina xebatên malên êzdiya di her mijara we de xebatkarekî mala êzdiya amade bin. Yanî pirsa min ji bo nîrxandina xebatên malên êzdiya di her mijarê we de xebatkarekî mala êzdiya dibe amade be yanî. Ji bo nîrxandina doktor ji bo perwerde rast e berê bi rengekî amatör dihate dayî lê îro bi rêveberiya elimdar Merwan Bapîrî li gelek bajêra sîstematîk perwerde tê dayîn. Têre dike na lê bi rengekî profesyonel tê dayîn. Min xwest vê agahiyê ji we re parve bikim. Silav û rêz. Yani dibêje dibe yani ciyekî alê Merwan Bapîrî ve yani bi awakî sîstematîk bi awakî profesyonel ev tiştek hûn dibêjin bes ev ciyek e yani. Mamosteyacî alemî tam behsa wisa vekir yani li gelek cîhan em bêjin hinek kes ji wextê xwe ji demê xwe ji malbatê xwe qut dikin li wê de ji bo bîr û baweriya xwe ji êzdiyatî ji bo çanda xwe vî karî dişopînin belkî sîstematîk jî dişopînin lê belê îro em li Almanyayê bi taybetî behsa nêzî 250,000 êzdî dikine. Belê karoyê îlimdar Merwan Bapîrî gelek pîroz e belkî sîstematîk e jî ew jî yani çêkî gelek birîng e lê belê ew têre nêzî 250,000 êzidiyên li Almanyayê dike an ne mirov hewceyê ku vê bipirse min di serê behsa xwe de jî min got yani li gelek deran malên êzidiyan ew karan tê kirin ez jî li gelekê bûne şahid mesela birêz Behçet Kurt li Emelî heye newsa mala navê mala wê ji xwe bîr kir kaniya spî newsa xwedê şaş neke navê wî kaniya spî û li wê de mesela carna wêneyan dişîne gelek ciwanên li wê de dersê dine wan lê belê ew çi qasî têrî
êzdiyan dike mirov hevceyek vê pirske ji bo ku ew kara pêş keve ne ku me tenê rexne kir em bêjin bila bikeve bimire bila pêş keve ji bo wê gotî mala te ava بله تا خوش مال تماشاوان گودارم ایجی هیجان بود پرسیوان و سلاوی وانه کن که دکتر امارن یعنی ما وقتی خوش دی امتین برای که ام تازن نها بری که ام برنامه بگیرم براستی مج بیرا نکرد سلاوی خال مالباتی دکم زاروکا دکم سلاوی وانه تکشکشی وان دکم و ام بریاوان دکم بلا کلام کن توی مالبات اجاره کرنه ورن ما جاره که وانشان ایشالله سلامت بود خورک باش بود دنیای باش با و ام تب چاوه مالاتا و ماسته سسرمه سچاوه ما پرسامنه داوینم براستی برسیوه دهانه گلک گزالار نجی لی برینا ما کور وکی تباس کرد ما یکبونا ما هر زیده جی جخینی ویا کومداتی و رخستنی وکی یکبونیم پرسکریکا جوانا تجی او جی گلک زلالان زمان پیاما تج بویوان جوانا چیه که یعنی اموسا بجن که پیاما که دکتر احمد لیکولینر و زانه کی ازدیناس و جناب ازدیه ده وکی گوتی چانده ازدیه ده پیجایه یعنی چیرتی ته پیام تجبوی وان چنه کرم مالاتا و مامسته به تایبتی از خلوه آسته نبینیم که از شیرتا جوانن ازدیه بکن به اگجیم باشتر دزانن روشه لیبلی گوری دیتنا خواه از جوان را بیجیم اگر که چند و باوریا پاو کالیوان یا که gelek astenge da gelek rewşê em bêjin zordestiyê de heta îro atiye gihîştiye berdestê wan eger ku ev na bi tiştekî em bêjin erzanî vê baweriyê biterkînin rûmetê nednevê bi taybetî ev ciyê em bêjin çi yani mirov vê dilê wî bişewite dûr da ji ber vê ki perwerdahî gelek girîng e em dibînin gelek êzidî ji aliyê perwerdahî pêşketine akademisyenî hene û doktor û gelek tişt hene li belê mirov weke gotina pêşiyan dibêjî giha li ser koka xweşîn dibe hege ku ji koka xwe dûr keve rojekê dudiya bekî şîn û xuya bike lê belê roja sisiya vê hişk bibe biçe bi taybetî bekî ji bo ciwanan dikarim vê bibêjim yani çand û baweriya wan belkî îro li gorî em bêjin deverê ji bo wan baweriya wan çanda wan ji wan re dibe asteng bekî wisa xuya dike lê belê demekî dirêj da mirov tenê dikare xwe li ser çand û baweriya xwe biparêze xwe nas bike ji bo vê yekê hevceyek ku mirov çand û baweriya xwe biparêze û bigîjine pêşe rojê ez dikarim vê ji vanan bêjim û ya dijî mamoste ez ê lêzî bikim biborîne bixwînin xwandin tiştekî gelek mühîm e bi taybetî jî pirtûkan bixwînin di serî de jî pirtûkan me bixwînin ez ê vê jî bêjim ne ku ez bêjim pirtûka herî girîng min nivîsandiye lê belê kar û xebatê her kesî li ber dilê wî şîrîn e pirtûka me bi Tirkiye camêrek derkeve bêje ez dikarim wergirinim Almanî yek derkeve bêje ez dikarim wergirinim Kurdî ez ê gelek kêfxweş bikim hêviya min ji wan ev e ez wisa jî bêjim mamoste ساعت خوش دنگت اولویت دنیا به انشالله دنگت بگیش وان کسین کو
لویده که خمخوار ازدیاتینه و پیشبر ازدیاتینه و وقتی تکرم کردی دخوازن ازدیاتی بین بیشتر پاشتر باشتر بپارزن او خبدن بر و هویا که من دکتر و پرتوک و که بگم ما چند گوتن سر زاری و اینا که مزین سر گوتنه سر دلوی اعلانین گوتنه پرتوک ده هین زیده بنرخن و پرسکری که ما هین زیده آنالیزه کردن که علی تو آماده بکی امین ها تخواست ما باید بگم همه از وقتی گوتیم وقتی خویش در باز کردی یعنی زیده نه عمل ویده که تخوازن تو کلمه خواه و کلمه که جیش بوی خاطر دنیز جمعه جمعه سرچاوی مرا کوام پانه برن و ام خریبیه یعنی ام بجن باشه که باسی جی هات پیشیده از لیبونی نخود خوازم کارم چند بوکاج استرانا رامتیه آرام ببیجن ما مستا آرام سپنابریه گوتیه بارد کم استراناوی آوازیویه و نویسشی بارد کم یا سکتوانه مالاوان هزار جاریه آواز استرانک گوتیه کاز بنیرم باجی کارم پی بین ما مستا که پیکاتیش بوی بریکو که علی دست ام تخوازنش که ما دکتر جاره کردن سپاس داریم کن نه گوتنی وی مابن دوره پشتی کلیپا که علی او گوتنی خوی داویش جمعه پیشکش بکه و ام پشتی برنامه بلکه ام سپری پشتی که علی و که دکتر خدیانشی بلکه ام خاربن هیویه که خوی دیجی تبی که علی بین سازمان کرم که فرما برانی باشه سرشاوی کروانی کنو دردان در جمال و ملک خو بردان کروانی کنو دردان در جمال و ملک خو بردان بگرن و کوچران در بدن مالو ملک و جان خو سردان بگرن و کوچران در بدن جانو مالو ملک خو سردان
penaberim penaber ve koçeran derbidir Vallat diyelim Bone ve gayri biber Penaberim penaber ve koçeran derbidir Vallat diyelim Bone ve gayri biber Hey vahilimin Penaberim koçerim Hey vahilimin Vakti biberim Hey vahilimin Penaberim koçerim Hey vahilimin Vakti biberim Spas ساعتو دسته حضرت خوش Allah hoş olmasın. ساعتو دا خوش مالتا آبا گلک راستانی تا روشا دنجی آنی زمان وکی مکرم کریم دنجی ده پنابریتی ده نسا شکر پیش کرد ایرو بو هیویا ملیون انسانا و ابجی رحکی ازدیتی بلا ما هرکس تبا بخیر بن بلکه که دکتر امیدی ادیاتن داویا برنامه مخابن بخبردان و بزانین و بلیکولین و ام تیر نابن لی گوتنه کته آن دقازه کته کو تجبیر کربه تدخوازی بین سر زمان جاره کدن شکرما خواجی بین و امی ایدی خاطری خوش تماشا و گداره خوش بازن Usta mala tava spastik mezcara kede serjike ki aleceğiz mala ve hardiyanava betaybeti pırsı gelek kurun lebelema mabkurtasi bahsavan kir her pırsa ke mirovdu kara belgesel Portuke ki benimsine ev khas giringin ezcara kede doğazım ve dubara bikim analizi و رخنه کو منکری نکو اج بوی تو کاری کسی بچوک ببینم او کاری که اکادمی که دیتنا ما اوه دیتنا مجسدی ست دوکو نه راست بجی یعنی یک سبات درد کود بجی ما مستد اوسا دبینی لبلی مسئله اوه از ویجی رازمز نکارم بجیم که لسر گوتنه من کس نکات شک بجی تا iddiamına o sajitine. İşte kumen diti, işte kumen necibardavi Êzdiyên Almanya berhafkeri bemjimin ve usa xuyadike me miji hatta kujdeste maati bi zamaneki objektif min qast ez bibînim ser zaman û cara kedice bijim eger kesekî kuj gotinê me şeye bazı vanji labor ne lazım. Ya dici belki dağazek be şua kıymeta karên akademik ya Portukantin'e ya denav cevata medaji taybeti usaya lebele ev kara ne kare ki bizim kolay asana xebata salana bi taybetî sê salan ser êzdiyatî dixebitin ve ev pirtûka derketiye wele piştgirtî bidin pirtûkan nedine şexsiyetan bidine pirtûkan bila ev na pêşkevin daxwazim min ev e careke di spas dikim kêkî Elî û mamoste Kemal Dolan و از جاره که دور کرم میوان و در فدامو که اجی بحثا پرتوکی خواب بکم و هوالتیه که اوسا گلک بیجن به فیده هم دما پرتوک آماده کرنه گلک من فیده بیجن آلی کاریا و دید پشتی پرتوک درکت چی آلی کاریا و بردامه از جاره که دیش جان و دل اسپاس دکم و تماشوان گهدار من عزیز کسی که لما گهدار دکن تماشا دکن از جاره که دی سپاسی خوشمانا پیشکش دکن مالا واف بله سعادت خوش مرا مینه که دکتر کابرا که علیجی گوتنه که دغازه که ویر داوی هبه و ام ویجی به گداری بکن دوره ام دیسا هبوکه که داوی بنه
مامۆستا گەلێکی خۆشم دیتناتە بڕاستیژی ئەم دڵشاد بوون و سەربلندانێ کامێرێن میناتە و تێن بەرنامێ بدواتە ڕەنگدا تەماشەبانên me گۆداربانên me te rengda bernama me ye çarpel medyayê bêguman te gelek gotinên ku yanî dilê me de û hîza me te anî ziman yanî ez karim xwe şexsê xwe jî bêjim te gelek nêrînên delal û zelal ku ê ku dilêm de hebûn te bi xwe jî gotin te ayîna ziman mala te hezar carî ava mala te ya spas û ser şavasa serahatî spas dubare ji bo temaşevanên me ê çarpel medyayê re godarvanên hêja mala we jî ava ji bo beşdarbûna we û kesên ku pirsê xwe şandin ê ku silavê xwe şandin silavê we serçava em têne dawiya bernama xwe û em xatirê xwe ji niha ji we bixwazin dubare xêratina doktorê xwe hêja dikin ê bîdarin demê pêşa rojê de jî hev bibînin û hewra tekilî debin û kar û xebateke ku tekilî kar û xebatê te pîroz û mala te hezar carî ava spas dikim mala te ava gelek em jî spasiya birê Elî dikin û bi rastî temaşevan û guhdarên hêja rêveberê çarpel medyayê her wisa gelek rêzdar li virê dixwazim daxwaziyeka xwe wekî ava serê salan ez pêşkeşvanê tevî birê Elîyên pêşkeşvanê vê bernameyê bûn me gelek xem û hêvî dikin me gelek pirsgirêk û çareserî û wekî gotî serhatî û çîrok û tiştê ji bo parastin û pêşxistina êzdiyatiyê ji elimdara bigire hetanekî îro ji hunerê me dikarî bû di van bernameyê xwe de tiştekî bi nirx pêşkişî we temaşevana bikin û ev pêşkeşiya me tenê spasiya me ji bo çarpel medyayê ku ev derfeta dame em wekî êzdî azad û bi serbixwe bi biryara xwe em her tiştî li gorî dilê xwe û mêvanê xwe jî pêşkêş bikin û mêvanê xwe re jî li gorî azadiya xwe û mêvanê xwe bernameyê xwe pêşkêş bikin wekî pêşkeşvanekî ji ba min birê Elî weke ez dixwazim li vê derkê bêjim em hêvîdarin ji Xwedê û tawsî melek ev karê me kirî ji bo temaşevan û guhdarê me be bibine sûdar û ji wan sûd bigirin lê ji ber kar û nesaxiya xwe ez ê ji alê xwe ve li vê derkê biraya temaşevan û guhdarê me be û kekê Elî be û her wisa hevalê me rêzdar ên berpirsiyarên çarpel medyayê ez teva spas dikim bi destûra wan be ez ê ji vir hanêka nikaribim vê bernameyê pêşkêş bikim û amade bikim ez dixwazim gotina min dawî jî ev be ez mala veyê ji we teva re dixwazim kekê Elî kerem ke divê mijarê de tu jî dixwazî gotin carî ava mamostê hêja rastî jî ji xwe yanî kar û xebat û keda te yanî bêhempa ye birastî ev qas programê ku hatina amadekirin û te çêkirin hemû jî bi destê te bû tev jî xebata te û keda te bû ez tenê alîkar bûm yanî wek gotî min wek gotî profîlekî min li bade diyar dikir lê kar û xebat hemû ya mamoste Kemal bû mala wî hezar carî ava û karekî pîroz e bêguman di vî demê de jî ez xwe jî hatime guhartin yanî nêrînê min derbarê êzdayetî de cuda yanî hatine guhartin ji min re jî wek bû dibistanekî mala te hezar carî ava cê xemgîniye rastî ku meriv yanî îro bernameka hawa meriv êdî bi destek randin lê mixabin ku tu sed bêjî wek gotî tendirustiya te necî debe û tu nikaribî pêşa rojê de hep qas bername çê bikî em ê xemgîn bibin lê te ji me re van bernamê xwe te ronayî anî mala me te ronayî xise dilê me te ji bona ezdayetiyê gelekî xebatek û kedeke bêhempa kir mala te dubare hezar carî ava mamoste
یا چی که ما دکتر جیاب سامالی آوا و ام هاتن داویا برنامه مامۆستا ئەژی گوتنەکە داوی سر بێژی سرکاویم کردم که ببۆرینە بتایبەتی ژمرە یعنی بوو سپریزێکە خەمگینی یعنی منت خواست پیشی ده ببیشن لی ما باز کرد و اما نتام بتایبەتی من gelek bernameyê tê ser çarpel medyayê min şopandine û derheqê êzdiyatî jî gelek mecbûr jî girtine weke dibistanek weke akademiyek îro deriyê xwe dada te wisa li me kir lêbelê tenduristî serî her tiştî ye mamoste û ez bixwe şexsê xwe ez spasiyê xwe iştera pêşkeş dikim te heta îro ev tişta berdewam kiriye lêbelê bekî telvêdê deriyê xwe tu dadî hêviye me ew e ku karê xwe yê berevkarin û lêkolînê xwe berdewam bike em li hêviya wê ne bi îzna Xwedê tê wan berdewam bikî ecareka di spas dikim ji boî me bûciyê xemgîniyê ji ber ku mêvanê vê bernameyê herî dawî ez bûm bekî ne oxiriya me bû ew wisa bêjin شفراتينات بيجي ده هذا بتبيجي رنگê mezin da bername ku em karin bername bivan kedû emekê ku te dayê em nikarin gotina bînin bila temaşevan gudarê me ji van nirxa hên zêdetir û kesên mîna doktor bi dehan dostê me lêborînê ji wan dixwazin em xizmetê de ne lê xizmet jî wekeke me doktor gotî heta dereceyekê safî ye ku safî jî dest nede ew xizmet jî dê kêmasîb be em di wê nirxê de ne û em tev hêviyê ji Xwedê dikin û em êzdî jî her gav bijin hêvî Xwedê û tawusî meleke ku saxiya me berdewam bike di wan gotinê daxwazê te de jî ez karibim berhevkirinê xwe de berhemê xwe de hîn binivîskî bername binivîskî bi temaşevan gudarê xwe re û taybetî xwendevanê xwe rêzdar bin ez wê hêviyê ji bo Xwedê û tawusî melek dixwazim ku ew saxiya min bidomînin ez jî daxwaziya bîn me cî bi vê armancê ez bêjim bimî nav xweşiyê de خير وخشي تا باراوه به وقدر هديم دوام مالا من خوشی سرچاوه هذا قال لك بخير سرچاوه